Dest pê kir. Erê. Merheba ji we re. Diho min di storya xwe ango çîroka xwe Instagramê de behsa fanzîna bêhnokê kir. Ez ê niha jî nîşanî we bidim. Mixabin doh êvarê derfeta min çênebû ez nîşanî we bidim. Fanzîna bêhnokê ev hêjmara sisiyan e nû derketiye û ser xêrê be. Û piştî ku derket min siparîşa xwe da û diho gihîşt ber destê min û min xwest ez vê bi we re jî parve bikim. Min behsa Bêhnokê kiriye min danasînek û kurtenirxandinek li ser vîdeoyek amade kiribû, biçin rûpela min û li wir dikarin temaşe bikin. Ev jî hêjmara sisiyan e ji aliyê xwendekarên Zanîngeha Dîcleyê derdikeve. Fanzîna çand û hunerê bi rastî hêja ye û taybetiyek di vê fanzînê de heye ew jî beşa herî dawî bi navê Xwîner bêhnokê çawa şîrove dikin e. Beşa herî dawî ye wekî min got, rûpela 21an. Heger hevalên ku fanzîn peyda kiribin ew dizanin. Yên peyda nekirine divê bila demil dest fanzîna xwe peyda bikin. Êdî Kurdên Stenbolê dijîn, taybet li navça Arnavutkeyê. Êdî pirtûkfiroşeke ku pirtûkên Kurdî lê têne peydakirin ciyek heye bi navê Arkadaş Kitap Kafeyê û bêhnok li wir e. Birahaya we jî hebe. Beşa xwîner bêhnokê çawa şirove dikin ev der e. Ez jî yek ji wan xwînerên bêhnokê û şopdarekê vê fanzînê. Min jî çend şiroveyên xwe ji bo wan şandin û di vê hejmarê de ew gotinên min weşiyane. Min got belkî ez van gotinên xwe ji bo we bixwînim lê piştre ez fikirîm min got ka bila piçekî bêhnok bê xwendin û piştre belkî ez Vîdeoyekî taybet jî ji bo şîroveya xwe şîroveya xwe amade bikim û bi we re parve bikim. Bi kurt û kurmancî ez vê tiştê dibêjim. Bêhnok ji aliyê Koma Xwendekarên Dicleyê ji aliyê çendîn xwendekarên Kurd ve derdikeve û dibê em jî qedrê qelema Kurdî bizanibin û qîmetê bidin fanzîna bêhnokê. Li gel silavan.